جوتیارên herêma Dêrikê dest bi çinîna hin corên zad dikin û niha jî demê çinîna nîsk û bêqiyan e. Ev corên zad gelek kar ji bo çandiniya wa hatiye kirin û cotyar jî di vê derbarê de gelek gazindên xwe hene. Îsal ziraet û mizraetî hema hemî xusar bi xusar e. Semad giran e, tov giran mekirî, felahet giran e, mewad giran in, yani tikarî bêjî hema hemî xusar e. Em mane wextê newelî bame hema emal berdavanê. Me nayem emala berim. Emala berinê hişkam yani hema xwe bidwîn. Derasa giran e. Ji mû nayetin yani dî we berê yani tiştî mewad dî nayê kiryayê, tiştî yani hemî biha bîne. Tona semadê di sed hazayî kaşkêtê semadê bikire. û ziraet îsal axilebî wî neş dile jî. Yani cihê kes bere dikarî bêjî hemanê nayê dirîtin. Yani mewad hemî giran in. Derman nîne û semad me lê nekiriye û ji mewadê giran. Îsal ji ber bihabûna kiriya palan, piraniya cotyaran bi xwe û malbatên xwe ve palahiya zeviyên nîsk û bêqiyayên xwe dikin û da ku hinekî masrûfa çandiniyê li ser milê wan sivik bibe. خودك قول عرضي من ياكي وكم جو كوز بد ما هناك بالا كو بالا ورني شخوره بچنن ما حساب كل خو تشتغي مرنا امنه يمكو هم شخوره هيدي بچنم شترا حمود تشتي شتر افا ايصال ما بيقع فرطان بيا فقط صار بي وقتين بيقع غتين بيقع بي نيز بي نوك بي امكن بيجي ايصال ما كان ديا عمال كيمي عمال دهاجي كيمي 10000 50000 شغل ام خوش ورد شغل ما مصروف قالك ليك يا ام خوازنا مش خوره هناك بوفرين Rewşa çandiniyê li Kurdistana Sûriyê dibin bandora dor pêçê de ye. Nexwasim got paldana piraniya şîniyên Kurdistana Sûriyê li ser çandiniyê ye. Cotyar jî piştî got çinîna zeviyên xwe bi dawî dikin, dikevin mereqa firotina berhemên xwe. û nerxê berhemê wan jî dimîne dibin rehma bazirgana de. İsmaîl Elî Ark, Dêrik.